أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا ممن من يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و برایên hêja، slavê Xwedê li we. Win bi xêr û xweşî hatin dersekî nû. Ev dersa me 21 ye di şirova metna Eqîda Îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa eshabên Pêxember aleyhissalatu vesselam kir û tefadula di nabeyna eshabê Pêxember aleyhissalatu vesselam, Xwedê Teala ji teva razî bê, Seyda derbasî mebhesekî nû bû ji mebahisên eqîdê li dev ehlê sunnetê. Ew jî mebhetha şefaetê ye. Mebhetha şefaetê ya ku gelek kes înkar jî kirin, gelek kes xulû pê kirin, lê eqîda ehlê sunnet û cemaetê mebhethekî esasî li cem wana mebhethê şefaetê ye. Roja qiyametê. Di wir de jî Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê şefaet dikin enbiya ewliya bi izna Xwedê bo kesên eşqiya. Şefaet dikin enbiya ewliya bi izna Xwedê bo kesên eşqiya. Enbiya ew enbiyayên Xwedê Teala ê ku jimarê wa ji me re nexuyan e û li ser kêşa wa pêxemberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam û ewliya ew îbadê salih in. Şefaet dikin. Şefaet di zimanê erebî de bi me'na cotiyê tê. Yanî tiştek wextê ku bû dido cot jê tê gotin şefe. Evna jî tê standin ji me'nekê ku mirov bibe alîkar ku qenciyekê ji xeyrî xwe re bibêne. Yanî mirov wecihê xwe bi kar têne, mirov qedrê xwe bi kar têne, mirov qîmetê xwe bi kar têne, mirov tewessutê dike, mirov cahê xwe bi kar têne ji bo xatirê ku menfeetekê li yekî bike yan jî mezerretê li ser yekî rake. Ji ber wê yekê di pirtûkê me de dibêjin şefaet ew e ettewessutu lilxeyr lilxeyr. Ettewessutu bilxeyr lilxeyr. Ku mirov alîkar be, mirov qeweta xwe, mirov cahê xwe, mirov şerefa xwe, mirov navê xwe bo xelkê bi kar bêne ji bo xatirê ku xêrek li wa were. Ha ew xêr wextê ku qencî bê jî xêr e, wextê ku def'a mederretekê bê jî ha ew jî navê xwe xêr e. Wextê ku însan. Deynek sukra wî de hebê, wextê ku bi tena xwe herê cem Xudanê deyn daxwaza demekê bikê, daxwaza texîriyekê bikê, bi tena xwe çû evna navî wî na ferd e. Lê wextê ku mirovekî dî Xudan cah, Xudanê qîmetekî ye li cem wî Xudanê deyn, hava jê re hate gotin şefe. Dêmek şefe, şefaet, ew e ku însan were alîkariya însanekî dî bike li cem yekî ew li cem wîna Xudanê qedr û qîmetê ye. Ev şefaet bi mana xwe yê luxewî ya ku tê fêmkirin. Ev şefaeta ha jî li cem ehlê sunnet û cemaetê roja qiyametê jî heye. Lê wextê ku ehlê sunnetê behsa şefaetê dikin, hin bingehê wa hene. Yanî sê bingeh têne xuyakirin di mewdûê şefaetê de ji bo xatirê ku însan çîroka şefaetê fêm bike ji ber ku gelek kes mewdûê şefaetê red dikin. Gelek kes mewdûê şefaeta Pêxember eleyhî selatû weselam û enbiya û salihîn û şuhedaa roja qiyametê red dikin. Ji bo vê yekê li cem ehlê sunnet di eqîda wa de di mewdûê şefaetê de hin bingeh hene. Bingeha yekem ku gerek mirovê musulman fêm bike, behwermendê ehlê sunnetê gerek fêm bike ku şefaet hemiş Xwedê re ye. Şefaet hemî jî milkê Xwedê Teala ye. Delîlê wê ne ayeta Qur'ana pîroz demê ku ji me re dibêjê Qul lillahî şefaetu cemî'a. Di zimanê erebî de qul lillah ev lama bi Allah ve qul lillah jê re tê gotin lamu temelluk, lama temlîkê ku milkê wî ye. Fe hemû enwaê şefaetê milkê Xwedê Teala ne û tê xuyakirin jî di vê manê de ku gelek enwa û beşê şefaetê hene. Ew şefaet hemin ê ku Xudanê wa ye, ê ku Malikê wa ye Xwedê Teala ye, ha ew bi rehmeta xwe îznê didê kesekî ku karibê rabê şefaetê bike piştî ku Xwedê Teala razî bê. Ne ku wê şermiya xwe avêje li ser Xwedê Teala, ne ku wê haşa qeweta xwe bavêje li ser Xwedê Teala, tiştekî bi wî rengî nîne. Dêmek bingeha yekem ji bo xatirê ku mirov fêm bike ku şefaet hemî ya Xwedê Teala ye, Qul lillahî şefaetu cemî'a, şefaet hemî ya Xwedê Teala ye, ne melaîketekî ku muqerreb be, ne nebî ku murselek e, ne welîkî salih e, kes ji vana îmkanî wîna nîne ku şefaetê musteqil bikin, Îlleh demê ku Xwedê Teala a Xudanê şefaeta temamî îznê bidê wana û bi wana razî bê. Ha bo vê yekê jî nabê ku mirovê musulman daxwaza şefaetê bike ji xeyra Xwedê Teala. Ya ku muqerrer di eqîda ehlê sunnetê ku ew şefaeta ku roja qiyametê heye Mirovê musulman wextê ku daxwaza wê şefaetê bike ji xeyra Xwedê Teala ha evna heram e, evna dikevê bavê kufrê de, evna dikevê bavê şirkê de, ji ber ku daxwaza şefaetê ji xeyra Xwedê Teala dikevê babê îstîxasê û babê dua a bi xeyra Xwedê Teala. Ji ber ku kes nîne ku qudreta wîna li ser şefaetê hebe îlla Xwedê Teala. Fe wextê ku mirov deakî bike, îstîxasê bike, şefaetê bixwaze ji mirovekî ew mirov nikare wî karî bike, ew îxtîsasê Xwedê Teala ye, ha evna mirov dikeve babê şirkê û babê kufrê de. Meyze bikin. Li ayeta Qur'ana pîroz demê ku Xwedê Teala behsa melaîketa dike, dibê we kem min melekin fîs semawat la tugnî şefa'etuhum şey'a îlla min ba'di en ye'zenallahu limen yeşa'u we yerda. Fekes heta ku melaîketekî çiqa nêzîkî Xwedê Teala ye, ha ewna nikarê bîstiqlal şefaetê bike îlleh demê ku îzin ji cem Xwedanê şefaetê ku Allah e, ha jê re were û Xwedê Teala bi wê şefaeta wîna razî bê. Ji ber wê yekê em xelkê dielimênin, em xelkê fêr dikin ku mirov nebêjê Pêxember eleyhisselatu wesselam, mirov nebêjê ewliya û salihîna şefaeta me bikin. Yanî ya Resûlê Xwedê şefaetê ji min re bike ne durist e. Ji ber ku Pêxember eleyhisselatu wesselam nikarê şefaet ne destî wî de ye, şefaet destê Xwedê Tealayê de ye. Ji ber vê yekê lefzê durist, lefzê sehîh ku mirov bêjê Allahümme şeffi' nebiyyeke fiyye, Ya Rebî pêxemberê xwe ji min re bike şafi', ema ne ya Resûlê Xwedê bibe şafi' ji min re. Ya Rebî û ewliyayê xwe ji min re bike şafi', Ya Rebî Quranê ji min re bike şafi', Ya Rebî zarokê min ji min re bike şafi', ew zarokê ku wefat kirine di biçûkayiya xwe de. Ji bo xatirê ku bê fêmkirin ino şefaet di destê Xwedê Teala de ye. Ji ber ku wextê ku însan daxwaza şefaetê bike ji xeyra Xwedê Teala û ewna qudreta wan a esasen li ser şefaetê nîne, mirov dikeve babê şirkê de. Ev bingehê yekem bû. Bingehê duwem, her şefaetek ku kesê muşrik, kesê kafir zan dike, behwermend dike ku mebûdî wî ne roja qiyametê wê jê re şefaet dikin, şefaetekî betal e. Her muşrikek ku îbadeta senemekî dike, îbadeta darekî dike, îbadeta xurmekî dike, îbadeta tirbekê dike, îbadeta însanekî dike, Eger zan bike ku ew şefî'î wî ye roja qiyametê, ha ew şefaete hana şefaetekî mubtil e, şefaetekî menfî ye. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de daye xuyakirin ku şefaet ji van mesela re nîne. Ji ber ku ew kesên ku îşrakê dikin, ne ku wele îbadeta wa dikin bi wî senemî, bi wî şêxî, bi wê tirbê, bi wê xurmê, bi wî kevirî, ji ber ku ew na xaliq in raziq in. Na. Heta muşrikê Mekkehê jî wextê ku îbadeta esnamê xwe dikirin, ne ji ber ku xaliq û raziq in. Digo ji bo xatirê ku me nêzîkî Xwedê Teala bikin, qîmetê wan a li cem Xwedê heye, ji bo xatirê ku me nêzîkî Xwedê Teala bikin. Ha bo vê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz Xwedê Teala dibêjê sûretê Zumer de di ayeta sisiya de ha vê me'nê li ser zimanê wa didê xuyakirin demê ku dibêjê ma ne'buduhum û di qîraekê de ma ne'budukum Illa liyuqerribuna ilallahi zulfa. Em îbadeta va esnama nakin illa ji bo xatirê ku roja qiyametê alîkariya me bikin me nêzîkî Xwedê Teala bikin. Xwedê Teala di ayetekî dî de di sûretê Yûnis de di ayeta hîjdeha de ha vê meselê jî li ser zimanê wana xweşik, hişkere didê diyarkirin hinu ev sanem, ev kevir, ev xurme, ev tirb, ev însanê ku em jê re îbadet dikin, meqsed pê ew e ku ev şefî'ê me ne roja qiyametê, Xwedê Teala vê şefaeta ha betal dike. Ha evna ha evna jî ayeta Qur'ana pîroz demê ku Xwedê Teala li ser zimanê wa dibêjê, Weyabudûne min dûnîllah, îbadeta tiştna dikin ji bilî Xwedê Teala, ma la yedurruhum we la yenfe'uhum, îbadeta tiştna dikin ku ne fayîdekê dikarê li wa bikê, ne dikarin zererekê li wa bikê. Weyaqûlûne haûlâî şufe'aûnâ îndallah, û dibêjin ha ev şefî'ê me ne, ha ev esnamê me, ha ev tiştê ku em îbadetê ji wa re dikin. Ha ev şufeaê me ne li cem Xwedê Teala. Ayetên Qur'ana pîroz Xwedê Teala bingeha me yê di wa ku em behs dikin, Xwedê Teala nefya vê şefaetê li ser van kesa kiriye. Cemê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê di sûretê Gafir de di ayeta hîjdeha de ayeta Qur'ana pîroz dibêjê Ma lizzalîmîne min hemîmin Wela şefî'in yuta, ji van kesên zalim re, evê zalimî ê ku îşrak kiriye, zulm li vir de bi mena şirk û kufrê hatiye, ha ji vî re roja qiyametê şefî'ekî ku lê bê guhdarkirin nîne. Di ayetekî dî de Qur'ana pîroz di sûretê Muddethir de ayeta 42 de Xwedê Teala ser zimanê Ew kesên zalim ew ê ku ketine agirê cehnemê de. Didê diyarkirin sebebê wûcûda wana di agirê cehnemê de. Ma selekekum fî seqer, seqer naveke ji navê cehnemê, çi ye ya ku hiştiye ku hûn li seqer rûnin? Ma selekekum fî seqer, qalû lem neku minel musellîn, em ne ji wan kesên limêjker bûn. We lem neku nut'imul miskîn, û me alîkariya feqîr û miskîn û xwarin me neda wan. We kunna nexûdu me'el xaidîn, me jî li gel wan kesên ku şirk û kufr dikirin. We kunna nukezzibu biyewmiddîn hetta etanel yeqîn, û me behweriya me nebû bi roja qiyametê, ew roja hîsab, ew roja mîad, ew roja ku em li Xwedayê xwe vegerin, me behwerî bi wêna nekir heta ku me dît ku li ber çavê me ye, heta ku me dît ku ewna bû rastî ki hewa xuya ye ku mirov nikare înkar bike. Fema tenfe'uhum şefa'etu'ş-şafi'în. Ha di vê rojê de, ha ew roja ku pê behwermend nebûn, roja qiyametê yewmuddîn, we kunna nukezzibu biyewmiddîn, ha di vê rojê de, fema tenfe'uhum şefa'etu'ş-şafi'în. Ha di vir de şefa'eta şafi'îna alîkarî bi wa re nabe. Ha ev bingehê duwem bû di mesela şefaetê de ku mirov fêm bike. Bingeha me yekem ku şefaet hemi destê Xwedê Teala de ye, ne pêxemberek, ne salihek, ne melaîketek, kesek heqî wîna nîne îstiqlalen li halê xwe karibê şefaetê bike. Şefaet hemi di destê Xwedê Teala tenê de ye, Xwedê Teala bi rehmeta xwe, Bi tefeddula xwe iznê didê enbiyaa, iznê didê ewliyaa, iznê didê şuhedaa go şefaet bikin. Ji ber vê yekê jî me got, mirov ji xwe re dua bike bê ya Rabbî Allahümme şeffi hebîbeke we nebîyeke Muhammeden fîna. Ya Rabbî hebîbê xwe Muhammedê, pêxemberê xwe Muhammed aleyhisselatu weselam bike şefî'ê me roja qiyametê. Ema mirov bêje ya Resûlê Xwedê bibe şefî'ê min, Pêxember aleyhisselatu weselam îmkana wî şefaetê nîne îlla piştî îzna Pêxem Xwedê Teala. Bingeha duwem ku me anî ziman, ew kesê ku muşrik in, ew kesê ku kafir in, ew ê ku îbadeta wan tiştên ku şerîka bi Xwedê Teala re çêdikin, zan dikin ku ha evna şufa'a ê wan e roja qiyametê, Xwedê Teala nefî kir ku evna ti carî alîkariya wana nakin, fema tenfe'uhum şefa'etu'ş-şafi'în. Bingeha siyem di mesela şefaetê de ku şefaeta roja qiyametê mirov nikarê pê biaxive îlle delîl e û ew delîl hesren jî divê delîlekî şer'î bê yanî ya Qur'ana pîroz yan sunneta pêxember eleyhîsselatu weselam. Sebeb, ji ber ku şefaet ji ber ku ji meselên roja qiyametê ye, yanî ji meselên xeybiyata ye. Meselê xeybiyata ew meselên ku ne li ber çava tê dîtin. Eger li bîra we bê demê ku me behsa meselên xeybiyata kir dersên berî niha de, me got di meselên xeybiyata de delîlê wê ne hesren Divê ji şerîete bê neqla sadiq bê ku Qur'ana pîroz e û hedîsa Pêxember e eleyhi selatu weselam ne ewa kêfê ye delîlê wê ne, delîlê wê ne delîlê eql e. Ji ber ku meselên xeybîyat e mirov destênê dibe ji Qur'ana pîroz û ji hedîsên Pêxember eleyhi selatu weselam. Fe her yek îthbata şefaetekê bike Divê yan ayeteke Qur'ana pîroz pê re hebe yan hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam pê re hebe. Û her yek jî nefya şefaetekê bike ji wan şefaetê ku thabit bûne, divê delîlek ji Qur'ana pîroz yan jî ji hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam re pê re hebe. Ji şefaetên ku thabit in çi di Qur'ana pîroz de yan jî di hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam ev şefaet jî thabit e, demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjî Men zellezî ayeta Qur'ana pîroz sûretê Beqere de di ayeta 255 de Men zellezî yeşfe'u indehu illa biîznih ha ew kî ye ê ku karê şefaetê bike di huzûra Xwedê Teala de Îlleh piştî ku Xwedê Teala îznê bidiyê de. Fe Xwedê Teala çawa ku nefya şefaetê kir berî îznê, di ayetê bi xwe de jî îthbata şefaetê ye piştî îznê, Men zellezî yeşfe'u indehu, evna nefî ye, îlla biîznihî, evna îthbat e ku piştî îznê Xwedê Teala îzn didê şefaet heye. Yan jî. Ew ayeta ku berî niha min li ser zimanê yanî ser melaîketa ayeta Qur'ana pîroz suretê Necm de di ayeta 26 de demê ku ayet dibêje we kem min melekin fî semawatî la tugnî şefaetuhum şey'a îlla min ba'di en ye'zenallahu limen yeşâ'u we yerda Çiqas melaîketên muqerreb in ber xwe cem Xwedê Teala li ezmana hene nikarin şefaetê bikin, şefaeta wa ti fayîde nîne Îlleh piştî ku Xwedê Teala îznê bidê ew kesê ku dixwazê, lîmen yeşa û we yerda, Xwedê Teala bi wê şefaeta ha jî razî bê. Ji wan şefaetên ku thabit in, em jê re dibêjin şefaeta mezin, eş-şefa'el-uzma yan jî eş-şefa'el-kubra. Ewa ku di ayeta Qur'ana pîroz de nav lê hatiye kirin el-meqamul-mehmûd di Di tefsîra exlebê ulemaa de, exlebê ulemaa wextê ku behsa mesela el-meqamul mehmûd dikin, ewa ku di sûretê Îsra de hatiye, di ayeta ayeta 79 demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, We minel-leylî fetehecced bihî nafîleten leke asa en yeb'eseke rabbuke meqamen mehmûda. Rabe bi şev hinek limêj, hinek îbadet bike, Belkî Xwedê Teala esa ev na lê tehqîq e ku Xwedê Teala ha ew meqamê mehmûd bike nesîbê te. Ha ew meqamê mehmûd li cem exlebê mufessirîn e ku navê wê na şefaeta mezin e. Ew şefaeta mezin ewa ku Pêxember eleyhî selatû weselam piştî ku Xwedê Teala îzin didiyê de Pêxember eleyhî selatû weselam şefaet dike ku Xwedê Teala dest bi mewqifê roja qiyametê bike. Ji ber ku çawa di eser de Îmamê Buxarî rîwayet kiriye ji Ebdullah kurê Umer kurê Xettab dibêje, Inne nnase yasirûne yewmel qiyameti cutheten kullu ummetin tettebi'u nebiyyeha. Cuthen efwen kullu ummetin tettebi'u nebiyyeha dibê roja qiyametê her cemaetek her ummetek li ser çoka li ser kabokê xwe li dûv pêxemberê xwe ne. Yeqûlûne ya fulan işfa hetta tentehi şefa'etu ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fezalike yewme yeb'ethu Allahu el-meqamel mehmûd. Dibê ummet ji enbiyayê xwe re dibêjin rabin şefaetê bikin ku Xwedê Teala bi dest hîsabê bike heta ku şefaet digihê li cem Pêxember eleyhî selatû weselam û ha ev e meqamê mehmûd. Ha ev qisseta hana jî bi di hedîs hatiye di sehîhê Îmamê Buxarî de, di sehîhê Îmamê Muslîm de û li cem gelek ulemayên hedîsê de riwatê wêna jî mecmûek sehabiyên pêxember in eleyhî selatû weselam ya ku sehîhê Îmamê Buxarî Muslîm de hatiye ji Ebû Hureyre ku pêxember eleyhî selatû weselam rojekê rûniştî bû nav eshabê xwe jê re goşt hatiye pêşkêşkirin xwe hatiye pîşiya wîna فدفع إليه منها الذراع وكانت تعجبه فنهش منها نهشة مل تسليمي پێخەمبەر بووە پێخەمبەر عەلەیهی سڵات و وەسەلام ژ حەیوانێ حیژ مل دکر ف پێخەمبەر عەلەیهی سڵات و وەسەلام گەپەک ژێ بریە پشترە پێخەمبەر عەلەیهی سڵات و وەسەلام گۆتیە أنا سيد الناس يوم القيامة وهل تدرون لم ذاك Ez seyyidê xelkê me, ez pêşkêşê xelkê me, ez meznê xelkê me roja qiyametê ma win dizanin çima? Pêxember aleyhî selatû weselam berdewam dike. ذلك أن الله يجمع الأولين والآخرين في صعيد واحد. Dibê Xwedê Teala roja qiyametê kesên pêşî û kesên paşî ewwelîn û axirîn e hemika li seîdekî seîd yanî li cihekî tema tenê wana kom dike. Feyekûlu nnasu li ba'dihim ela terawne ila ma entum fîh ela terawne ila ma qed belagakum ela tenzurûne ila men yeşfe'u lekum Dibê xelk jev re dibêjê, Ma hûn nabînin halê ku em tê de ne ku tav nêzîk bûwe û em tazî ne û ezabê ku em tê de ne di întîzara ku Xwedê Teala bi dest hîsabê bike, ma hûn halê me nabînin, ma hûn ji xwe re nagerin ku yek karibê şefaeta we bike li cem Xwedê Teala. Feyeqûlu ba'dun nas izhebu li ebîkum Adem. Dibê hîn dibêjin herin cem bavê xwe Adem. Dibê çine cem bavê me Adem ya Adem tu bavê însaniyetê tu yekem got Xwedê Teala te destê xwe xuliqandiye Xwedê Teala bir ji ruhê xwe nefxa laşê te kiriye rabe ji me re şefaetê bike fe Hezretê ez bi kurtayî hedîsê bêjim ji bo xatirê got Dema me derbas nebê. Fe bavê me Adem dibêjê, Xwedayê me îro xedebek bûwe, xedebekî ne berî wê ne û ne piştî wê re û min gunehek kiriye dema ku min ji darê xwariye, nefsî nefsî îzhebû îlâ xeyrî îzhebû îlâ Nûh, nefsa min nefsa min herin cem xeyrî min, herin cem Nûh. Têne cem Nûh ya Nûh Ti pêxemberê xwe yekem Resûlê Xwedê Tealayî mat nabînî, halê ku em tê de ne, vê musîbeta ku em tê de ne, rabe şefaetê ji me re bike li cem Xwedê Teala ku Xwedê Teala bi dest hîsab bike. Fi Hezretê Nûh dibêje, Xwedayê me îro xadib bûwe, xedebekî ne berî wê ne, ne piştî wê re û min duak hebû, ew duaê xwe jî min li ser ummeta xwe kir, ummeta min fenî bibû, nefsî nefsî îzhebû îlâ xeyrî, îzhebû îlâ Îbrahîm, herne cem xeyrê min, Her re cem Hezretê Îbrahîm, têne cem Îbrahîm, ya Îbrahîm mat nabînê halê ku em tê de ne, Hezretê Îbrahîm jî bersiv didê ku Xwedê Teala xadib bûwe îro xedebekî weke wî nebûwe û piştî wê re wî rengî xadib nebûwe û min sê derew kirine û her sê derewê Hezretê Îbrahîm jî di derheqê zatê Xwedê Teala bû ji bo xatirê eqîda tewhîdê bû. Fe dibêjin Dibêje nefsî nefsî îzhebu îla xeyrî îzhebu îla Mûsa her ne bela xwe ji min vekin her ne cem xeyrî min her ne cem Mûsa têne cem Mûsa Hezretê Mûsa nefsa cewabê didê dibê min mirovek kuştiye bêheq û Xwedê te ez gunehkar im her ne cem xeyrî min her ne cem Îsa têne cem Îsa de Îsa jî dibêjin her ne cem xeyrî min her ne cem Muhammed aleyhi selatu weselam. Fe pêxember aleyhi selatu weselam tê dibêjê dibê têne cem min feyequlune ya Muhammed Ente Resûlullah, ya Muhammed ti Resûlê Xwedê Teala yî, we xatemul enbiya û ti xatemê enbiyaa yî ku piştî te re ti pêxember û enbiya nîn in. Xeferallahu leke ma teqeddeme min zenbike we ma teexxer, Xwedê Teala gunhê te yî pêşî û gunhê te yî paşî hemi dane efûkirin. Feşfe' lena indallah, ela tera ma nehnu fîh, rabe şefaeta me bike. Fe pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Fe ez dirabim Ez diçim sicûdê bin erşê Xwedê Teala, Xwedê Teala li min vedike ku ez hin dua dikim, hin pesnê Xwedê Teala didim, hin mehamîd û senaa li ser Xwedê Teala didim, heta ku Xwedê Teala ji min re dibêje, Ya Muhammed, irfa' ra'seke, sel tu'ta weşfa' tuşeffa', Ya Muhammed, serê xwe hilde, daxwaz bike, tiştê ku tu dixwazî ez ê ji te re îcabet bikim. Û şefaet bikem îzna şefaetê daye te ya Rabbî pêxemberê xwe hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam di me de di malbatê me de bike şefî înşaellah roja qiyametê. Fe evna şefaeta pêxember aleyhî selatu weselam ya ku jê re tê gotin şefaeta uzma şefaeta mezin ev jî thabit e di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Îmamê Muslim û xeyrî wa jî rîwayet kirine. Şefaeta di du e ew jî şefaetekî taybet e bi Pêxember aleyhî selatu weselam û heta hîn ulemaa girê didin bi şefaeta ewil ya meqamê Mehmûd ew jî şefaeta Pêxember aleyhî selatu weselam ji ehlê cinnetê ji bo xatirê ku derbas bine cinnetê. Delîlê wê jî hedîsa ku Îmamê Muslim rîwayet dikiriye ji Enes kurê Malik ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê, Ene ewwelun nasi yeşfe'u fil cenne, Ez yekemîn însan im ku şefaet dikim di cinnetê de, we ene ektherul enbiyai tebe'en û ez nebiyê herî ku ummeta wîna gelek e. Di rîwayeteke dî de ew jî Îmamê Muslim rîwayet dike ji Enes kurê Malik ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Atî babel cennetî yewmel qiyameti feesteftih, Dibê roja qiyametê piştî ku ez tême ber dergehê cinnetê ez daxwaza îznê dikim ku ez derbas bim, feyeqûlul xazînu, harisê cinnetê dibêje, Men ent, tu kî ye? Fe ez dibêjim, feeqûlu Muhammed, ez ê bêjim ez Muhammed im, feyeqûlu Bike umirtu alla eftehe li ehedin qablek, wê xazin, harisê dergehê beheştê wê bêjê, emrê Xwedê Teala ji min re hatiye ku ez bi te dest pê bikim û ez dergeh berî te ji kesî re jî venekim. Şefaetekî siya jî heye ew jî taybet e ji pêxember re eleyhi selatu weselam ku şefaeta pêxember eleyhi selatu weselam ji amî wî re Ebû Talib. Ez in dikim ev mesela hane ez dibêjim me berî niha aniye ziman ew jî hedîsa sehîh e ku Îmamê Buxarî, Îmamê Muslim rîwayet kirine ji sehabiyê pêxember eleyhi selatu weselam Ebû Seîdê Xudrî dibê pêxember eleyhi selatu weselam rûniştî bû Behsa Ebû Talib jê re hatiye kirin, fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Leallehu tenfe'uhu şefaetî yewmel qiyame, leallehu înşeallah ala tehqîqe yanî got şefaeta min wê alîkariya wî bike, feyuc'alu fî dahdahin minen nar, wê ê miqdarekî got ne di binê agirê cehnemê de dahdahun minen nar, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Yebluğu ka'beyhi wê bigihê gwîzeka wîna, yexlî minhu dima'u, dimağu, mêjiyê wîna tê kelandin. Ya çara, şefaeta go çara ye, şefaeta Pêxember eleyhî selatû weselam go ji ummeta wî re go hin ji wana ji xwe wê derbas bine Beheştê min xeyrî hîsab û evna jî hedîsekî dûvdirêj e di Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Ebû Hureyre got Pêxember eleyhî selatû weselam nefsa hedîsa got me got anî ziman hedîsa got çûne cem Adem çûne cem Nûh çûne cem Mûsa hatine cem Îsa heta got hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam di dawiya hedîsê de Pêxember eleyhî selatû weselam vê dibêjê Thumme yuqalu ya Muhammed, piştî ku Pêxember aleyhî selatu weselam herê sucûdê di bin erşê Xwedê Teala de tesbîh û sena û şukra Xwedê Teala bike, Xwedê Teala dibe jê re dibêje, Ya Muhammed irfa ra'sek, serê xwe hilde, sel tu'ta, tiştê ku tu dixwazê mêj te re pêk bênin, weşfa tuşeffa, û rabe şefaetê bike, fe erfe'u ra'sî, ez ê serê xwe hildim, fe eqûlu ummetî ya Reb, ummetî ya Reb, ummetî ya Reb, ez ê serê xwe hildim zî bê ya Rebbî ummeta min, ya Rebbî ummeta min, ya Rebbî ummeta min, ya Rebbî me bike ji wan kesên bi rast, ji dil û can ji ummeta Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê Xwedê Teala bersiv didê, fe yeqûlu ya Muhammed, Edxil min ummetike men la hisabe aleyhim minel babil eymeni min ebwabil cenne. Divê Xwedê Teala dibêje ya Muhammed rabe ji ummeta xwe re ew kesên ku hîsab li ser wana nîne ji dergihê beheştê ew dergihê rast wa derbas bike. Şefaeta dî ku Pêxember eleyhî selatû weselam dike şefaeta wî ji ummeta wî re ew kesê ku şirk pêre bi Xwedê Teala re nekiriye. Çawa di hedîsa sehîh de ku Îmamê Muslim û Bîxarî rîwayet dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje her pêxemberek Xwedê Teala dawekî mustecab dayê de. Her pêxemberek Xwedê Teala duak dayê de ha ew duaekî ku Xwedê Teala qebûl dike. Feteaccele kullu nebiyyin da'wete. Her pêxemberek ji wan pêxemberên berî min acele dawa xwe bi kar anî darê dunyayê de we innî ixtebe'tu da'wetî şefa'eten li ummetî yewmel qiyame. Min bi tenê ew dawa mî mustecab Min hilandiye ji roja qiyametê ku bibe şefaet ji ummeta min re, fehiye nailetun inşaallahu men mate min ummetî la yuşrîku billahi şey'a. Ha ew şefaeta min, ew duaê ku min texîr kiriye ku heta roja qiyametê ji wî kesî re ye ew ê ku ji ummeta min e, ew ê ku miriye bê ku ji Xwedê Teala re şirîka re çêke inşaallah ha ew de'wa hana wê bigihîwîne ya Rabbî. Me mehrûm neke jî. Yan jî yanî nefsa vî hedîsê bi rîwayeteke dî ku rîwayet tê kirin ew Îbnû Ebî Şeybe rîwayet kiriye ku sehabiya ji pêxember re eleyhî selatû weselam re gotiye ya Resûlallah lîme la tes'elû rabbeke mulken ke mulkî Suleyman ya Resûlê Xwedê tu pêxemberê Xwedê Tealayî duaê te mustecab e çima tu dua nakê ji Xwedê Teala ku mulkekî bidê te wek mulkê Hezretê Suleyman Fe pêxember eleyhî selatû weselam keniyaye gotiye leelle li sahîbîkum indallahi efdalu min mulkî Suleyman pêxember eleyhî selatû weselam keniyaye gotiye tiştê ku ê hevalê we yanî meqsed jê pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam ê ku jêr heye ku ji ya mulkê Suleyman meztir e innallaha lem yeb'eth nebiyyen illa we a'tahu da'weten feminhum men ittexeze biha zenben fe'u'tiyeha minhum men ittexeze biha ذنبا فأعطيها ومنهم من دعا بها على قومه إذا عصوه فأهلكوا بها. فپێخەمبەر نفسە حەدیثێ بەردەوام دکە ئینو پێخەمبەرەک نینە ئیلا گۆ خودێ تەعالا دوعاک دایێ دە هنجێ. Gunehên kirine fe xwe daxwaza efwê kirin, Xwedê Teala ew dane efwkirin, hinek jê nefir li qewmê xwe kirine, fextebe'tu şefa'ete şefa' fextebe'tuha şefa'eten 'inde Rabbî li ummetî yewmel qiyame. Fe ev na min duayê xwe min hiştiye ku bibe şefa'et roja qiyametê, ha ev e jî ya ku Seydayê Ehmedê Xanî anî ziman demê ku got, Şefa'et dikin enbiya, ewliya, Bi izna Xwedê Teala bo kesên eşqiya, ew kesên ku ketine guneha de lê ew însanê hana şirîk ji Xwedê Teala re çênekirine. Ev me behsa şirî yanî şefaeta ku Pêxember eleyhî selatu weselam dike, şefaetên ji am jî hene ku Pêxember jî dike, enbiya dikin, salihîn dikin, şehîd dikin û evna jî wek ku hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam heye, Demê ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ji hedîsa Ebî Seîdê Xudrî, ehlê cinetê daxwaza wan dost û hevalê xwe dikin, fe di Xwedê Teala berê wana didê wan kesên ku dost û hevalê wana di wir de ne ku wana derxin bi îzna Xwedê Teala. Heta dawiya hedîs dibê Xwedê Teala Pêxember eleyhî selatû weselam ser zimanê ser Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Feşufi'atil melaîke, melaîket şefaetê dikin, we şefi'en nebîyûn, pêxember jî şefaet dikin, we şefe'el mu'minûn, ewliya û salihîn jî şefaet dikin, felem yebqe îlla erhemur rahîmîn, kes namêne îlla Xudanê erhemur rahîmîn ku Xwedê Teala ye, feyeqbidu qebdeten min nar, feyuxricu minha qewmen lem ye'melû xeyren qet, fe Xwedê Teala Komek ji agirê cehnemê derdixe, teban îman bi war heye, ne muşrik in, ne kafir in, lê rojekî jî emelekî salih nekirine. Yan jî hedîsa sehîh jî ku Îmamê Bezzar û Îbnû Mace rîwayet dikin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Yeşfe'u yewmel qiyameti thelath, roja qiyametê sê sinif hene şefaetê dikin, El-enbiya, pêxember in, thummel ulema, kesê alimê mutteqîn e, thummeş-şuheda, kesê ku bûwe şehîd. Yan jî Pêxember eleyhî selatû weselam çawa di hedîsa Îmamê Muslim de rîwayet kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ma min muslimin yemûtu feyaqûmu ala cenazetihî erbeûne raculen la yuşrikûne billahî şey'a îlla şeffe'ehumullahu fîh. Dibê yekî musulman nîne roja ku wefat bike li ser cenazeta wîna 40 însanê Behwermendî ku şirîk ji Xwedê Teala re çê nekirine, ille roja qiyametê wan kesa dike şefî ji wan wî kesê wefatkirî re. Qur'ana pîroz ew jî şefaet dike çawa hedîse sehîhî ku Îbnû Hibban rîwayet kiriye Elbanî sehihandiye ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, El Qur'anu Şafi'un we muşeffe, Quran şefaetê dike ji qari'ê xwe re, we muşeffe'un yanî şefaeta wî jî meqbûl e, we mahilun musaddiq yanî ev şahidê hene, ev Qur'ana hene şahidekî cihê behweriyê li cem Xwedê Teala, men cealehu emamehu qadehu ilel cenne, kesê ku emelê bi Quranê bike, Quranê ji xwe re bike îmam, Quranê ji xwe re bike pêşkêş, ew Qur'ana ha wî na berî wî na bide cinetê, Wemen cealehu xelfe zahrihi saqehu ilen nar û kesê ku Qur'ana pîroz û tealîmê wê û qiyemê wê ne bixê pişta xwe de berî wî na didê agirê cehnemê. Rojîgirtin û Qur'ana pîroz wek ku me anî ziman he ew jî şefaet dikin çawa hedîsa sehîh ku Îmamê Ehmed riwayet kiriye ji Pêxember eleyhî selatû weselam ku dibêje Es-siyamu wel-Qur'anu yeşfe'ani lil-ebdi yewmel-qiyame dibê rojîgirtin û xwendina Quranê roja qiyametê şefaetê dikin ji wî ebdê mu'min re, Yeqûlu s-siyamu ey Rebb mena'tuhu t-ta'ame weş-şerab fi'n-nehari feşeffi'nî fîh, dibê rojîgirtin ji Xwedê Teala re dibêje Ya Rabbî min men'a wî kir ji xwarin û vexwarinê di bi rojê de fe min bike şefî' îznê bide min ku ez şefaetê bikim ji bo xatirê ku ev Em vegerine mebde'ê ewwil ku şefaet heme bi îzna Xwedê Teala ye, Ve yeqûlul Qur'anu ey Rabbî mena'tuhu'n newme billeyli feşeffi'nî fîhî feyeşfe'an û Qur'ana pîroz dibêje Ya Rabbî min men'a wî kir ji razana bi şevê ji ber ku ez dixwendim, Ya Rabbî îznê bide min ku ez bibime şefî' jê re, Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje feyeşfe'an yanî rojîgirtin û xwendina Qur'ana pîroz şefaetê ji wî ebdê mu'min re dikin, Ya Rabbî em hawar dikine te ku Qur'ana pîroz û rojî girtin û Hebîbê te Muhammed eleyhî selatû weselam bibine şefî'ê me roja qiyametê. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.